Dumana peyvekî parçekirî ye. Min di te de xweşiya hêvî nas kir. Dema ku stûnên ronahiyê saz kir ser pirê hêsrên min de. Dema ez kûr mijûl dibûm di tariya dûrbûna te min pirsî qîrînên xwe kiribû. Min di te de xweşiya hêvî nas kir. Dema ku stûnên ronahiyê saz kir ser pirê hêsrên min de. Dema ez kûr mijûl dibûm di tariya dûrbûna te min pirsî qîrînên xwe kir. Çima tu pêş xewnên min de bêdeng dimînî? Çima tu ber awirên xema melûl î? Di şevan de awirên te rastî rastiyê xewnên min dibin. Awirên te rastî xewnên min dibin, awirên te rastiya xewnên min şîrove dikin. Min pirsî qîrînên xwe, Çima tu pêş xewnên min bêdeng dimînî? Çima tu ber awirên xema melûl î? Di şevan de awirên te rastiya xewnên min şîrove dikin. Di nav de çîvikên biçûk firandin, bi derbekê sihwana şevê hejandin. Min ji êşa efsanî revandin. Awirên te rastiya xewnên min şîrove kirin. Di nav de çîvikên biçûk firandin. Bi derbekê sihwana şevê hejand. Min ji êşa efsanî revand. Dinalin rûpelê min di bin pênûsê. Bi axdarî diçirvirin, wisa ez diçim di newala bîrkirinê, tûla xwe ji bêdengiya zordar hiltînim. Dema ez bi hêrsa hêsrên xwe sêwirê te ava dikim, xwe ra destî sînga te dikim. Dûrî gengeşiyên penaberiyê raman dibim bi tenê. Li xwe digerim û rastî xwe têm. Demekê li xwe dipirsim tu li ku mayî? Çendî bi xwendabûna te xemgîn im? Bersiv dide, Biriya hêsreke niyaz cihê xwe fereh dike ser rûyê min. Bersiv winda ne. Bersiv winda ne di devê pirsan de. Eger min xwe dît carekê di te de, ew radestî min bike, ji ber ku ew ewa ez im û yê peyamberî te niha dumana peyveke parçekirî ye. Dumana peyveke parçekirî ye.